Ez ê bangewaziya gelên Efrînê ez ê bînim ser ekranên we. Hûn zanin ku di nava şerên navxweyî de her wiha gelên Efrînê gelekî tade kişandin. Lê niha pirsgirêkeka din heye. Ji ber ku Efrînê ji nû ve tê avakirinê lê pirsgirêkeka çûndin û hatinê heye. Pasaportê xwe girtine kesên ku bixwazin derkevin derve. Bi taybetî jî ew kesên ku dixwazin biçin Axa pîroz yanî biçin Hîcazê yanî biçin Hecê. Ew ji Tirkiyeyê daxwaz dikin. Dibêjin bira Tirkiye çareyekî bibîne ji me re. Em dixwazin biçin wezîfeya xwe ya pîroz bikin lê astengî dikişînin. Bangewaziya gelên Efrînê ez tînim ser ekranên we. Rêxistina terorî PYD pkk nêzî heft salan bajêrê Efrînê dagir kiribû. Ji ber vê yekê tu kesî ne dikaribû biçe aliyê rejîma Esed ne jî dikaribû bi awayekî din pasaportê temîn bike. Mena dikirin a nizom da ji wîno Esado mena dikir, pkk mena dikir, yo mena dikir. Men'ê xwe hebû nedihêştin digot marin. Hûnkê perê xwe xêr han bibin hecê. Piştî rizgarkirina Efrînê gel çavê xwe da Tirkiyeyê. Xelkê bajêr ji rêveberên Tirkiyeyê dixwaze ku ji bo çûyîna hecê çareyekî bibîne. Xelkê bajêr bi rehetî diçe camiya nimêjên xwe dike lê dixwaze biçe Hîcazê jî. Xelk dibêje rê li ber me girtine, em dixwazin dewleta Tirkiyeyê riyekî ji me re çêke. Di heft heşt sal nijî em dixwazin eman hecê û rêkê hecê li me menع dikin û em nikarin men'ê xwe. Em dixwazin dewletê Tirk rê bi me dê ji me re weraqê me çêkê em herin hecê xwe. Em dixwazin em herin hecê. Em dixwazin ji hikûmetî Tirko ji me re yanî rêkê vekê bi çi tûnî em kê herin em xwe koni bin mesen xwe bi hecê gîrin berî me em dimirin Xwedê Ezze we Cel vo xwe milk do me vo xwe mol do me vo heyato vo siheto doy me si umir tev do neqlikê hec li me kirî ferz em wê neqlê jî nekin yanî em kê bi çi rûyî herin rûkê qiyametê li huzûrê Rebbil Alemîn. Banga wan bû me jî hanî ser ekranê.